Ol, bawerî, reqs û sema dema bi performanseka hunerî tê pêşkêşkirin, mirov jê re heyran û heyirî dimîne. Arjen Brûsk dansker, muzîkjen, koreografeke naskirî yê Kurd e. Hunermendeke xwedan taybetiyên gelek balkêş e. Wî li Stenbolê konserek da. Bi reqs û sema û govendê wî koreografî û dîdebariyeka gelek ciwan pêşkêş kir. Govenda kurdî wekî kultureka piralî raxist ber çavan. Heya niha herî zêde wî ev karên xwe li welatên Ewropayê û Amerîkayê kirine. Lê êdî wî niyet heye ku vî hunerê xwe li welatê xwe jî pêk bîne. Ew bi hest û baweriya xwe jî xwe wekî nûnerek yê neteweya xwe dizane. Me çavpêketinek digel wî kir, wî behsa hunerê xwe û hezkirina xwe digel niştiman û miletê xwe kir. Wekî ku mîrata kurdî ku bi 1000 salan de çêbûye, bi awayekî performanseke hemdem bi dinyayê re parve dikim. Ji dinyayê re dibêjim em Kurd in, ev jî kultura me ye, ev jî hunera me ye. Bi awayekî profesyonel êdî em li ser sahneyê datînin. Îşev wê bi rêya deng û hereketan, bi rêya dans û muzîkê hemî dîrokê ku di Kurdistanê de derbas bûye, mesela Zerdeştî hatiye derbas bûye, Êzdayetî heye, Cêwî heye, Xrîstiyanî heye, Îslamiyetî heye, Elewîtî heye, vana hemî wê di vê performansê de wê bibin wekî rêzê di nav de derbas bin. Em ê bibînin ku Adem li vê derê zarok bû di van erdan de, Zerdeşt di van erdan de zarok bû, îro jî gelek zarokên me hene. Sibê jî wê zarokên me hebin. Ez jî dixwazim bi rêya bi rengekî spî û welatê xwe nîşan bidim vê dewlemendiyê dayînim ser sahneyê. Heta niha her dem li Ewropa û Amerîkayê derbas dibû. Ji ber ku li vê derê Kurdî ne hêsan bû, gelek dijwarî hebûn. Em jî dişopînin ku çi çêdibe, çi çênabe. Ew girîng e, kesên ku ne Kurd in gava ku vê performansê dibînin dibêjin ha Kurd jî hene, çiqas kultureke xwe yê xweş heye li vê derê em nas dikin. Û bi rastî ber çavan de dibînin. Em dixwazin li li vir jî li Kurdistanê jî vê bernameyê berdewam bikin lê belê ne hêsan bû. Niha Stenbol di destê me de ye em dikarin li Stenbolê gelek tiştan çêbikin. Başûrê Kurdistanê gelek caran me xwest em li wê derê mesela di zanîngeheke de em beşeke dansê vekin, akademiyeke vekin, tiştekî bikin lê belê her tim şer hebû li wê derê. Loma me nikaribû bêje yanî di nav van şertên şer de hunerê çi, konservatorê çi yanî rewş ew wiha bû. Loma em jî xebatên xwe bi înîsiyatîfê xwe Yanî niha ez wekî ku nazaretiya çandî ya dewletê Kurdistanê bim ez dixebitim. Ez welatê xwe pir hez dikim, hêviya me pir e. Ez dibêjim rojên xirab qediyan, êdî dem dema me ye em xwe ji nû ve înşa bikin. Yanî ez dibêjim cihê ke ez dişîm dijîm her der Kurdistanê ji bo min û ez wiha dijîm. Lîstikeke wiha çêdikim. Her wekî Melayê Cizîrî dibêje, Sîneya min kohê tûr e, dildarê min tê de nûr e, Mûsa me daxwaza min heq e. Wî Newroz jî bi performanseke dî nîşan da. Bila ev Newroz bibe nîşana berdewamiya bi hezaran salên me yên azad, bereketî, serkeftî û serbixwe. Newroz pîroz be. Xwedê me û welatê me û dinyayê me û rojê me biparêze. Stranên kurdî bi reqs û semayê hesteke gelek kûr yê ji derûniya kûr ya dîrokî bi mirovî re çêdike. Dema bergeheke dîdebarî digel reqs û semayê û muzîkê dihê sazkirin zêdecih ji gotinê re namîne. Huner û performansa Arjen Brûsk jî eyn wiha ye.